Ev hilbijartin bibe wesîleyek xweşik ji bo wargeh û ji bo pêşbînî yanî hinek tiştên nû ez wê warê dime gelê me ji nêzîkotî wî hilbijartinê re rêjeyekî zêde heye. Hêvîdarim dê her welê berdewam bikinim. Ez serketinê şeva hemî re dixwazim, şabûnê xwe re jî dixwazim. Hêvîdarên ev seç ev hilbijartin ji bo me bibin serfirozî û azadiya gelê me. Ev hilbijartin di rojekî wisa de cihê keyfxweşiya ji bo coşa milet, bo tifaqa milet tê dîtin. Ev wê bibit bersivek ji bo dijminê me. Em spasiya hemî hevala dikîn û serkeftin ji bo hemî hevalên xwe dixwazîn. Silav û Şera şino. Boş ya boş. Amro. Hemen o şey yapacağız. Bedro Pironi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, tamam. Heval me dest bike, heval amade bin em dest bike, Allah bizi Zehmet olsun. Ama Bedran Pirani, Rojî Yusuf Hilali. Tamam. Ama Bedran Pirani. Mümkün yani. Ama Cuma Bilehi.